Zarê me. Katilikê dayikê şehîda, katilê zarê ciwana. Şerê bemre! Şehîd bemre! Coşa me bila mezin be! Coşa me bila mezin be! Bersefa me bila mezin be heval! Jinên ciwan! Her bijî coşa! Pêşeng namire! Sara namire! Her bijî jinên! Li vê dekê em kombûnek em hatin gel hevdû ji bo bîranîna va şehîda got serdestê wek dibêje dijmina çûn. Em sersaxiyê destpêkê ji miletê Kurd dixwazin. Em va êrîşê got destdirêjî bingeha me, erda me, binya me yî tehtî wek dibêje tecawizê sînorê me dikin û her tiştê me jî êgo pêdiviya insana li ser bû rixandin. Li ber çavê dinya û alemê giştî li ber çavê vanê ku dibêjin em mafê insana em hiqûqil insan in. Kanî mafê insana ka hiqûqê insana yanî em insan in em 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 dixwazin li ser axa xwe bijîn bi keramet wek dibêje ji heqê me ye axa me ye her bihistik ji axa me bi xwîna şehîdikî hatiye avdan. Ji bo wê jî em bi yek dengî bi yek helwestî em dibêjin hemû pêk hatiye li vê dekê hemberî vê dagirkeriyê re em jê re dibêjin na û em ê tim tim ser piya bin û em soz didin ku em ê berdewamiya şopa şehîda bikin û ew fikr û felsefa ezîmî ku serokê me dayî me em ê li ser bin û em dibêjin hêza me gerîlayê me Hêza me qeweta me yî, hêza me îrada me yî gelê Kurd û pêkhatiye gel hemû pêkhatiye gol vê dekê jiyan dikin û di dawî de jî em dibêjin berxwedan jiyan e û înşaellah zû ne dereng azadiya Serok Apo û serkeftin a gelê ku xwedî îrade û hêz e û em ê li îrada xwe xwedî derkevin û berxwedan jiyan e, berxwedan jiyan e û şehîdê me namirin.